Silavê var baş hevan noçen nûçe hene me amade kirin dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Di van deqeyan de dîsa dronan êrişê Hewlêrê kir encam hê nediyar e. Ev dron aydê kîjan dewletî ne ji ku derê tên çi ji Kurda dixwazin ew jî nekifşe ye. İran dibêje me nekiriye, Iraq dibêje me nekiriye, welatên Kendavê dibêje me nekiriye, Amerîka İsrail dibêje ne min ji ber ku hemiyan peyam weşandin, hemiyan ev êriş şermezar kirin, dewleta Tirkiye gelo mümkün e êrişê ser Başûrê Kurdistanê bike. Çima? Dibe ku dewleta Tirkiye gef li Başûrê Kurdistanê bixwe bibêje rê nedin ku li Rojhilatê Kurdistanê pergaleke aydê Kurdan çê bibe. Rê nedin ku pedeke İran, Komele, Pejak bikevin hereketê di Bejayê de di Erdê ve bikevin nava hereketê li hember İranê. Rê nedin ku ev rejîm hilweşe. Hûn cih nedin van rêxistina. Dibe ku gefe ku tehditekî dewleta Tirkiye be. Niha nûçeyekî hem ji wara amade kiriye pir mümkün e. Mümkün e ku dewleta Tirkiye be. Argümantê me hene. Em hema dest pê dikin hevanno ev dronên ku di van deqeyan de êrişî Hewlêrê kirine di deqên di nava bültenê de em ê zêdetir agahî bi were parve bikin ji ber ku aniha hê agahiyekî wisa zelal tune ye tene em dibîstin dengê teqînan tê ji ku derê hatine ji kîjan welatê avêtiye nediyar e. Lê tiştekî heye em dizanin Mesûd Barzanî şiyariyekê tund daye Iraqê hem di derbarê van êrişan de hem jî di derbarê hilbijartina serokkomariyê de hûn zanin serokkomariya Iraqê aydê Kurdan e dibe Kurd werin hilbijartin lê Iraq henekî vir dawê de xwe dibe tîne li gorî destûra bingehîn tev nagere ev şiyariya Rêzdar Mesûd Barzanî ye. Daxuyaniya wî me dît em ji wara bibêjin Mesûd Barzanî peyamekî weşandiye bi taybetî ji serkirdeyên çarçoveya hevahengiyê ya Şiî yani ji rêvebirên ev hevpeymaniya Şiî re şandiye peyama xwe hem jî ji encûmena siyasî ya niştimanî ya Iraqê re şandiye ew jî pênc hêzên Sünnî ne li Iraqê ji her du aliyan re jî şandiye. Çi xwestiye? Ji bo diyarkirina serokkomar û serokwezîr di civîna parlamentoyê de lezê nekin. Barzanî şiyarî da ku sepandina biryaran yani ev pêkanîna biryaran li ser pêkhateyan wê rewşa Iraqê xirabtir bike divê milletê Kurd bi xwe biryarê li ser posta serokkomariyê bide. Hûn dişûna wan de eger hûn biryarê bidin navkokiyên di nava me de wê zêdetir bibin. Barzanî daxwaz ji hêzên siyasî yên Iraqê kir ku şewrên xwe zêde bikin, bigihîn li hevkirinekê berfireh ya niştimanî da ku xitimandina di pêvajoya pêkanîna hikûmetê de û her wiha pêvajoya hilbijartina serokkomar problemên ji bo hilbijartina serokkomar werin çareserkirin dibêje Mesûd Barzanî. Wekî din hevanno Mesûd Barzanî teqezî li ser giringiya diyalogê jî dike, diyalogekê ciddî, kûr di navbera hemû aliyan de destnîşan kir ku divê pêvajoya demokratîk û prensîbên destûra bingehîn werin parastin, nûnertiya adîl yani dadperwerane ji bo hemû pêkhateyan di nav da ji bo Kurdan jî were dabîn kirin. Barzanî şiyarî da ku derenketina gavên destûra bingehîn yani hilbijartina serokkomar û pêkanîna hikûmetê wê bibe sedema kûrbûna navkokiyan û kêmkirina baweriya xelkê. Yani bê Kurdan eger hûn rabin li gorî xwe biryaran bidin navkokiyên me wê zêdetir bibin. Navbera me wê xirab bibe. Daxwaza mekanîzmeyekî kir Barzanî. Ev mekanîzma garantî dike ku posta serokkomariyê nûnertiya hemû pêkhateya Kurd e. Ne ku tenê ji aliyê partiyekî jî were kontrol kirin. Ev name di demekî de ye ku piştî hilbijartina parlamentoya Iraqê li Bexdayê krîza siyasî heye di dome tam di vê demê de hatiye şandin. Pedeke wekî partiya yekem ada nava Kurdan da hata hilbijartin bi qasî milyonekî zêdetir deng girt. Lê belê heta niha pedeke û yeneke li ser namzetê serokkomariyê hê jî li hev nekirine. Yani
Ne tane problema Kurdan ya be Irakê re, problema ki Kurdan, anava Kurdan jî heye ya rastî. Niha ev şer û perçûn jî ketin navberê. Rojavayê Kurdistanê hebû, ew jî krîzek bû di navbera Kurdan de. Hin mesele derketin, rê nedan ku em bikarbin meseleyê xwe yên navxweyî, hikûmet û serokkomarî nava xwe de çareser bikin. Bila ew jî bibe bahana me, bibe hinceta me. Ji xwe em li hev nakin, qet nebe em bibêjin ya xelkê nehîşt, krîz hebû, şer pevçûn hebû. Şerê Rojava xilas bû, bidawî bû. Aniha jî şerê li Rojatê Kurdistanê heye didome. Niha Netewên Yekbî em cî bidî paşê em cî bidin Erdogan, Netewên Yekbî êrişa li ser mala Nêçîrvan Barzanî bi tundî şermezar kir. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbî Antonio Guterres êrişa li ser mala Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî şermezar kir. Antonio Guterres çi dibêje? Daxwaz kir ku ev kesên berpirsiyar bi werin dîtin û ceza kirin. Di vê naberê de Erebistana Siûdî gelek dewletên derdorê jî êkên davê êrişên li ser Kurdistanê şermezar dikin. Tayyip Erdogan çi ji Kurdan dixwaze hevanî? Heya we jî heye. Dibêje ez pêvajo mêvajoyê gudarî nakim, ez ê mala we xirakim. Yani ew pêvajoyê ku Tayyip Erdogan ew xwasta sibê heta warê pesên didê, Dewlet Bahçeli ew xwasa pesên didê, ji bo me dibê nebe nabe, ew xwasa giring e ji bo sêva roja me, dibê ez dikarim pêvajoyê xira bikim. Tayyip Erdogan dibêje. Ez ê êrişê Kurdên Îranê bikim. Çima? Hûn hewl didin wê derê pergalekî ava bikin. Hemî xuya ye hevan. Yani pir vêkirî xuya ye ku eger li Rojdatê Kurdistanê pergalekê Kurdistanî ava bibe, pejak be yan jî partiyeke Çînî be, Japonî be feq nake. Pergalekê Kurd ava bû Tayyip Erdogan pêvajoyê xirab dike. Çünkü armanca di serê Tayyip Erdogan de ji vê pêvajoyê armanc ew e statûya Kurdan a heyî xirab bike û rê nede statûyên nû. Ji ber vê yekê dibêje ez dikarim pêvajoyê xirab bikim. Yani ew xwasa ji hedê xwe derbas kiriye. Ew xwasa bi rûmet bi gurûra Kurdan dilîze. Yani Kurd jî aniha heqeten bê înîsyatîfin ya. Ya nava Kurdan kes dernakeve destê xwe li devî naxe nabêje ya gît oradan ya. Çiya xwasa berredayî daxivî ya. Yani dewletekî ku bibêje ez dewleta Kurdan me çawa dikare gef li Kurdan bixwe ya. Ya aqil nagire, mantık nagire. Dewleta Tirkiye ev pêvajo weke koz, weke tehdît, weke şantaj li hember bi Kurdan bikartîne. Mîna ku me di encama vê pêvajoyê de her tişt bi dest xistiye, ew ê destkeftî me ji me bigire. Ya me encama vê pêvajoyê de me çi bi dest xist? Du tiştan bibêjin. Heta êrişa ser Rojavayê Kurdistanê tune bû me digot temam e. Qet nebe destkeftekî me li Rojava heye, pergalekî me heye, dewleta Tirkiye êriş nake, vaya ji me re kar e, ji me re lê hatiye. Dest nedinê, bila pêvajo dewam bike. Çi qas dewam bike ew qasa baş e ji bo me. Qet nebe me berê wisa dikarû bigota. Ê destkeftî me Rojavayê jî te ji me girt. Vê derê dibêje, bi xwe îtiraf dike, dibê tişta ku me aniye serê Rojavayê Kurdistanê em ê bînin serê Rojhilatê Kurdistanê jî, em ê bînin serê Kurdê Îranê jî. Tayyip Erdogan vîya dibêje. İnsanekî wisa bibêje Kurdekî çawa dikare bawerî pê bîne? Çawa dikare bawerî bi gotinê ew qasa berredayî bîne? Nexurifiye ya. Mêrik li ser hişê xwe ye, mêrik zane çi dibêje. Nivîsî wî hemî jaliyê şêwirmendî wî ve têne nivîsandin. Yani acayip rewşekî em tê dane, em li dora xwe diçin tên, em wext wenda dikin, cîwanê me mezin dibin, îxtiyar dibin, em wext wenda dikin. Azadiya Kurdan ji dest diçe. Her ku wext pêş dikeve veya li dijî menfaetê me ye. Ê wext wenda dike em in. Çünkü ê tiyê azadiyê, birçî azadiyê em in, ne Tirkin. Her ku wext derbas dibe em ew qasa asîmîle dibin. Em ew qas dişkên ji alî psikolojîk ve em dişkên. Em digihêjin wê qenaetê ku êdî em nikarin şoreşkerî bikin. Em nikarin Tirkan ji welatê xwe bixin der. Êdî em digihêjin wê baweriyê. Dijminahiya navbera me de Kurd be, lê em jî ji alî ruhî ve têk diçin.
Divê em rê nedin vê yekê. Ji ber vê yekê ji me re ruhekê netewî lazim e, ruhekî serhildêr, berxwedêr lazim e, ruhê berxwedana zîndana Amedê lazim e, ruhê egîdan lazim e. Bi vê wesîlê em egîd Masûm Korkmaz bibîr bînin. 28 Mehê salvegera şehadeta wî bû. Yani ruhê egîd lazim e. Ruhê ku dikare bavêje ser qereqolan, qereqolên dewleta Tirkiye li ser coğrafya Kurdan têk bibe, qereqolên dewleta Tirkiyeyê di mêjiyê Kurda da têk bibe, tirs. A mühim di vê derê de merov tirsa di serê Kurdan de hilweşîne. Ew tirsa di serê Kurdan de qereqolên dewleta Tirkiye ne. Ew divê werin hilweşandin. Çawa? Ancak bi hezkirinê, bi baweriyê, bi hestê netewî, heta netewî ancak bi wî şeklî merov dikare temsiliyeta Tirkan ya da Mejiyê Kurdan da hilweşîne derxebavêje. Navê wî tirs e. Merov tirsê têk bibe. Na hûn ê bêjin qet çi dibêjin bibêjin. Çi dibêjin bibêjin. Yani vî milletî her tiştê xwe daye. Yani aniha ji ber ku tirsa me heye pêvajo hilweşe ji bo wî dibêjim. Tirsa me daîma em wî gotinê bikartînin. Tirsım pêvajo xirab be. Tirsım nizam Tirkiye li me xe. Tirsım dewleta Tirkiye komkujî bîne. Di mesela Rojavayê Kurdistanê de ev derket holê. Eger em ji destkeftiyên xwe dûr nekevin, tavîza nedin, dewleta Tirkiye wê komkujî pêk bîne. Ereb wê li me xin. Çi ya tirsekî wisa berê tune bû nava me da. Ev ji ku derê tê ya? Yani wextê ku egîdan serî hilda qereqol têk birin, avêtin nizanim 15 tebaxê 1984 wextê ku pêk anîn ji rewşa îro hezar qatî xirabtir bû rewşa Kurda, ama netirsiyan, tirs têk birin. Ev çi ye? Ew xwesa em pêşketine. Tiştê ku em wan de bikin heye ma? Em çi wan de li Bakurê Kurdistan em çi wan de dikin mesela? Aniha li Rojava çi heye em wan de bikin? Deriyê Sêmalka aniha di destê Şamê de ye. Şam aniha derketiye rêveberên Şamê, ew çete dibêjin em destûr nadin deriyê Sêmalka di navbera Qamişlo û Başûrê Kurdistanê de ew ê herma Remêlan e derikê zaxo dohokê bi heva girê dide. Ew deriyê ku aniha li ser ew ê ye avê ye, em rê nadin ku ev derî bibe deriyê navnetewî, deriyê Sînor, deriyê Bazirganiyê. Çi ye? Milletê me ê Qamişloyê de hepsê de dihêle. Yani em çawa di nava mehekî de wisa ketin bin kontrola Şamê û ew ji me re dibêjin deriyê ku we û Başûrê Kurdistanê bi heva girê dide em wî deriyê em ji çarçoveya Sînorê navnetewî derdixin. Halbikî bawekî fermî madem ki ev der Iraq e, madem ki ev der jî Sûriye ye, ew derî divê hebe. Ew derî Kurdan bi heva girê dide. Deriyê nefesê ye, deriyê ruh û can e, deriyê bîngirtinê ye, deriyê ticaretê ye, deriyê yeketiya Kurdan e. Tu wî deriyê nikarî bigirî ya. Milletê Kurd eger deriyê Sêmalka bide girtin, bila êdî ji xwe re Fatihe bixwîne ya. Tiştê ku wisa dibe? Çawa mümkün e ya? Em werin ser van gotinên berida yên Tayyip Erdogan ku gef li Kurdan dixwe, hedê xwe derbas dike û çar Kurd tunene bi çar gotinên ya li meclîsê ew xwesa însanê me hene me hilbijartine ya. Ya vê derê em tonkê xebitîn ji bo van însanê me hatin hilbijartin ya. Ya çar kes tunin bersivekî tund bide Tayyip Erdogan bibêje tu kî tehdît dikî ulan? Tu kî tehdît dikî? Bikuştinê. Ma tu çawa dikarî eşkere bibêjî ez dixwazim bibim qatilê Kurda. Ya insanekî derkeve bibêje ez dixwazim bibim qatilê Kurdan li wê meclîsê tu çawa dengê xwe nakî? Çawa wî însanê sukut nakî? Di rojnama Tirkiyeyê de hatiye weşandin ev tehdîtên Tayyip Erdogan. Îja radibin jê radibêjin nizanim biraz hevan da dünya alem bi mihane li Îranê mesela şer dişopîne. Çi dibe, çi nabe, ber bê ku derê ve diçe, rejîm kengî hildiweşe. Milletê Îranê wê çawa îdara xwe bike, wê çawa li ser piya bimîne, rêveberiyekê nû wê çawa saz bibe. Dünya alem çavê wan li ser wê derê ye.
Ama çavê dewleta Tirkiye jî bi temamî li ser Kurdan e. Kîjan Kurd ket nava şer? Kîjan Kurdî peyamekî daye İsraîlê yan jî Amerîkayê ez amade me bu ara bixebitim. Çavê dewleta Tirkiye jî şev û roj li ser Partiyên Kurdistanî ye, li ser pejakê ye, li wan temaşe dike, hereketê wan, her tiştê wan, daxuyaniyê wan cümle bi cümle dişopîn. Dewleta Tirkiye ne tenê çavdêriyê dike, di aynî demê de gef dixwe. Her roj dixwaze müdaxale bike. Wezîrê karê xwe ê derve dişîne herêmê. Li gorî raporeke Rojnameya Tirkiye, Rojnameya Tirkiye nûçeyekî berfireh weşandiye. Ev rojname ji xwe alîgirê hikûmetê ye ya AKP ye, dibêje Türkiye ji hemî aliyan re baweyekî vêkirî gotiye. Yani aliyan tehdit kiriye. Alî Iraqê, Başûrê Kurdistanê ye, Amerîkayê û Partiyên Kurdistanî ye. Anha derdkeve ortê ka çawa pejak ji Kongreya Londonê hate derxistin. Xuyaya dewleta Tirkiye dîsa. Lê di encama tekiliyên dîplomatîk de pejak dîsa tevlî Kongrê hate kirin, axaftina xwe li wê derê peşkeş kirin. Qasî nehdexwe. Li gorî nûçeya Rojnameya Tirkiye alîgirê hikûmetê Tirkiye ji aliyan re çi gotiye? Eger Kurd, eger pejak yan jî rêxistinekê din a Kurdistanî feq nake ji bo dewleta Tirkiye. Daxilê şerê Îranê bibin, em ê êriş bikin, em ê pêvajo mêvajo guhdar nekin. Siyaseta Tirkiye li hemberî Rojhilatê Kurdistanê çawa ye hevanda? Binêrin. Li gorî vê rojnameya Tirkiye, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di destpêka şer de ji Serokê Amerîkayê Donald Trump ra jêra bawekî vekirî gotiye Tirkiye pir bi tundî bi şiddet li dijî beşdariya komên Kurd e di nava şer da. Donald Trump ji ber vê yekî xwenezê Kurdan nake. Vê nîvre mijwara nûçe pêşkeş kiribû. Donald Trump tücar e. Di berdêla van daxwazên dewleta Tirkiyeyê pir tiştên mezin dixwaze ji Tirkiye bigire. Yek ji wan jî bi cihîkirina eskerên NATOyê li tengava Stenbolê ye. Boğaz. Ew boğaza ku vedibe li ser derya reş dikare derdora Rusyayê dorpêç bike, ew boğaz. Li Beykozê. Navenda NATOyê tê avakirin wê derê. Baregehek. Ji ber vê yekê wextê ku Tayyip Erdogan ji Trump ra dibêje beşdariya komên Kurdî di nava şer de ez naxwazim. Wê demê Trump dibêje tamam naxwazî ev daxwaza te hinekî biha dibe mal li ser te. Wezîrê Karê Derve Hakan Fidan li gorî Rojnamê Serokê Mîtê İbrahim Kalin bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re pir caran hevdîtin pêkarîne. Çûne cem hikûmeta Iraqê her cara ku hûn di çapemeniyê de dibihîstin ku Hakan Fidan, İbrahim Kalin diçin rojhilata navîn Iraqê hûn pir dibîsine hem her roj li wan derane. Hakan Fidan ji bo Tirkiye tiştekî nake, xizmet nake li Tirkiye qet xemayîn ne. Tüm meseleyekî din aborî maborî xemayîn ne. Li rojhilata navîn tenê karî wê ew e pêşî li Kurda bigire. Wisa ye. İbrahim Kalin jî wisa ye. Do derketiye İbrahim Kalin dibêje plan heye Kurdan û Ereban û Tirkan bîne hemberî hev. Ya Kurd û Tirk çima têne hemberî hev? Tu êriş nekî Kurd çawa êrişê te dike? Kurd û Tirk nayîne hemberî hev, ma bi zor e. Na em nayîn hemberî hev ya. Em naxwazin şer bikin bi Tirkara. Îşê me ne Tirkin. İşê me bi Farisan re jîtin. Em li hember Farisayê şer nakin. Ya em dixwazin ev rejîma despot ku însana dar vedike hilweş e. Piştî wî jî di çarçoveya medeniyetê de em dixwazin xwe bi xwe birêve bibin. Na tu nikarî bi xwe bi xwe rêve bibî. Nikariya di Kurdî. Divê muheqeq yek baş stûyê te bigire te birêve bibe. Edet wisa ye. Tu jiyana ku Tirk layıqê me dibînin ev e. Muheqeq gerek hêzekî pişt stûyê Kurdan bigire birêve bibe heta ku asîmîle bû, heta ku xilas bû. Ama xilas nabe. Kurd asîmîle nabin. Kurd pir zarokan çê dikin. Kurd siyasî dibin, xweperwerde dikin, zana dibin. Milletê Tirk kêm dibe.
20 salê din hûn ê bibînin. Yani Kurd li gorî xwe aniha xwebirekû pêk dikin. Tayyip Erdoğan dibêje ez ê pêvajoyê guhdar nekim, ez ê êrişê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê bikim. Hakan Fidan e, İbrahim Kalın e, sibê heta êvarê li Rojhata Navînin li Herêma Kurdistanê ye. Wê rojê çû bi Nêçîrvan Barzanî re didin distînin. Ama tiştekî ji destê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî nayê. Nêçîrvan Barzanî mîna me hemiyan ew jî dixwaze pergalekê Kurdistanî çêbibe li Rojhatê Kurdistanê jî, li Rojava jî, li Bakur jî. Nêçîrvan Barzanî jî mîna me hemiya dixwaze ku Kurdistanekê serbixwe mezin çêbibe, ew jî têda cihî bigrin. Lê dewleta Tirkiye nahêle. Dewleta Tirkiye tim gef û tehdît li ser e. Gefa ambargoyê dixwe, gefa kuştinê dixwe, gefa ev dronê ku dişîne ser başûrê Kurdistanê yani ji wetirê İranê yani. Derdê İranê tune dronan dişîne ser başûrê Kurdistanê yani wekî din karê İranê tune ye. Ya İran çi ji başûr dixwaze? Ya tiştekî wisa heye aqilê we digire? Na. Wana hemî gefên dewleta Tirkiye ne. Heştî Şehbî başûrê Kurdistanê ji xwe re nake hedef. Heştê Şehbî aniha ketiye pozisyonekî wisa siv dikare xwe veşîre. Serê xwe derdixe Amerîka lê dixe, İsraîl lê dixe. Mesele aniha dewleta Tirkiye ye. Ji ber ku endama NATOyê Amerîka jî nikare li Tirkiye bixe. Derdê Amerîkayê ku ji bo Kurdan xwe xirab bike ew jî tune ha. Amerîka me nafikire. Welhasil hevano ev helwesta Enqerê yani ev hemî tiştî ku min ji we re gotiye pîlan û projê Enqerê, ev hêrsbûna Enqerê, gefên Enqerê gihandina Iraqê û gihandina Başûrê Kurdistanê. De bila Nêçîrvan Barzanî rabe înkar bike bibêje İbrahim Kalın û navî çi ew ê din berdayê Hakan Fidan nehatine vê derê ji min re negotine aman dîqet bikin tevlî vî şerê li Rojhatê Kurdistanê nebin. Başûrê Kurdistanê ji xwe tevlî nabe. Derdê Başûrê Kurdistanê tune tevlî be ji ber ku Başûrê Kurdistanê tiştê ku wenda bike heye. Di desta de aborî heye, aramiya herêmê heye, ragihandina Başûrê Kurdistanê heye, millet heye, fabrîqe heye. Yani jiyanekî heye di herike li Başûrê Kurdistanê. Rêveberên me naxwazin jiyana hêyî ya aram xirab bikin. Çiqa ji destî wan tê ji rêxistinên me yê rojhilat re dibêjin serê me nexin belayê. Normal e jî. Normal e. Ji herêma me êrişê İranê nekin, ji herêma me êrişê Tirkiye nekin. Hûn serê me dixin belayê. Veya normal e heta vê derê. Rojnameya Tirkiye dibêje şandeyekî ji Wezareta Karê Derve ya Tirkiye şandeya Mîtê serdana Herêma Kurdistanê kiriye, baweyekî pir zelalî ji aliyan re beyan kiriye binêr. Tişta ku me anî serê Sûriyê, tişta ku me anî serê Bakurê Sûriyê yani qesda wan Rojavayê Kurdistanê ye we dît çi qewimî. We dît di nava me hekî de me çi anî serê we tiştî ku me li Sûriyê kiriye bê ku pêvajo em ber bikevin hil diweşe, hil naweşe em ê biçin li Kurdên Rojhilatê Kurdistanê bidin. Yani van gotinana ez dibêjim bê ku pêvajo çi dibe bila bibe em ê li İranê aynî tiştî bînin serê Kurda da. Ew nabêjin Rojhilatê Kurdistanê, ew dibêjin Kurdên İranê. Yan jî terorîst dibêjin. Terorîst dibêjin he. Yani di nûçeyê de terorîst dibêje min vê derê sererast kiriye ji ber ku em nikarim gotinê wan dubarê bikim. Yani bê ku em guh bidin pêvajoyê li İranê em ê êriş bikin ser terorîstan. Türkiye tiştê ku me li Sûriyê kiriye em ê li İranê jî dubarê bikin. Di çar hefteyên şer de Tayyip Erdoğan û Hakan Fidan bi berdewamî hêzên Kurdan, hêzên Kurdistanî ê li Rojhatê Kurdistanê şiyar kirine, gef tehdît kirine. Dibêje em ê rê nedin gavên ku dikarin zirarê bidin ewlehiya Tirkiye, gavên ku dikarin zirar bidin yeketiya İranê. Ê me jî rêveberê me jî Xwedê ji wan razî be di çarçoveya ewlekariya Tirkiyeyê gotinê xweş dibêjin yani. Aman em naxwazin İran perçe bibe filan bêvan, em naxwazin Tirkiye perçe bibe,
êdî rewşa me wisa biye em ji Tirkan zêdetir dikevin nava endîşeya perçebûna Tirkiye. Êdî em ketine pozisyonekî wisa ku ji me yek daxwaza mafê Neteweyê Kurdan dike ji Tirkan zêdetir em dikevin panîkê. Aman tiştekî wisa nebêje pêvajo wê zirar bibîne. Hezar pêvajo zirar bibîne çi? Heqê Kurda gere were naskirin û xilas. Yani em Kurdan fêr nekin ku hesas bin. Lüksa me ye ku em hesas bin tune dibe em xwe bikin problem em xwe dayînin ser masê ji bo ku dünya problema me çareser bike. Em xwe nekin problem. Em çoyê xwe di tekerê xelkê re nekin xelk çawa problema me çareser dike? Yani ev fikra me wisa ye? Yani hevalê me rêveberê me ê Rojhilatî Rêzdar Rebwan Avdanan di kongra evê de di kongra li Londonê de mesela çi dibêje? Ez hema cî bidim wî ez şîrove nakim. Tabii hemî axaftina wî tune ye. Qismekî axaftina wî di ajansa Anhay de min girtiye ez bi we re parve dikim. Ajansa Anhay çi nivîsîbe ew e. Ez jê digirim. Mesela Kurd hevano daxwazên xwe ê netewî çima bawekî vekirî nayînin? Çima wisa em şermokî tev digerin? Ez wî mereq dikim. Endamê desteya Rêveberiya Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê pejekê Rêbwar Avdanan di Kongreya Azadiya Îranê li Londonê de beriya onlaynê tevlî kongrê bû, vîdeoyekî şandiye, vîzyona partiya xwe ji bo rewşa niha ya Îranê li ser çar xalên serekî eşkere kir. Baş e? Mafê Kurdan û hemû neteweyên din ên li Îranê heye tevlî siyasetê bibin. Zaten normal e. Tevlî siyasetê nebî mecbûr e we ye. Ew derbas kin. Mafê van rêxistinan heye ê Kurd û hemû milletên din yê Îranê. Mafê wan heye bibin beşekî ji biryardaran. Yani tevlî biryaran bibin, tevlî rêveberiya welêt bibin. Ji xwe ana tu ji Îranê bipirsî dibêje hene. Kurd jî milletê din jî li parlamentoyê têne temsîl kirin. Tevlî biryaran jî dibin, tevlî parlamentoyê jî dibin, tevlî hilbijartinê jî dibin. Yani ew jî zaten dibe daxwazê me hatiye qebûl kirin. Ya İran wisa dibêje. Her wisa dibêje divê cudahî û hevkariya neteweyî nebe sedema lawazbûna hêzên siyasî. Rêbwar Avdanan di Kongreya Azadiya Îranê ya li Londonê de got behsa jinan kir. Jin dibin zexta qedexeyên rejîmê de ne, ji mafê xwe bêparin, tevê hemû zext û tundiyan jî jin ji bo wekevî û beşdariya siyasî têkoşîna xwe domînin, wekî agahiyekê dide, temam û axaftina xwe xilas kiriye. Jin jiyan azadî. Bi vî sloganê. Yani daxwazên Kurdan, daxwazên milletê Kurd çawa aniye ziman? Çawa aniye ziman? Yani em milletê Kurd di biryarên siyasî de cih bigirin. Li gorî demokrasiyê eger tu binêrin. Hevan tiştek din ji we re bêjim. Binêrin. Hin tişt hene nakevin çarçoveya demokrasî. Baş e? Yani tu nikarî di biryaran de cih bigirî, tu bibêjî piranî çi biryar didin em li gorî wî tevgerin. Vaya şaş e. Demokrasî be jî şaş e. Milletek li Îranê heqê wê netewî çi be? Sedî sed dibe were naskirin. Hejmara wî dibe kêm be, dibe zêde be. Tu mafê vî milletê nikarî bikî dengdanê. Tu bêjî em deng bidin, em biryarekî didin di derbarê vî milletî de, ka piranî çi dibêje em li gorî wî tevgerin. Vaya şaş e. Sedî nod û neh bibêjin na jî
gerek mafê vî milletî were naskirin. Çi ye mafê vî milletî? Ez behsa mafên takekesî nakim. Mafê azadiya seyahetê nakim. Azadiya zewacê û kêf û eşqê nakim. Behsa mafê şexsî nakim. Azadiya xwe îfadekirinê behsa wî jî nakim. Vana ji xwe mafên takekesî ne, mafên şexsî ne. Ez behsa netew dikim. Netew millet jî weke ferdekî bi can û rih e. Zindî ye. Bi urf û adetê xwe, bi zimanê xwe, bi çîrokên xwe, efsanê xwe, perwerdeyiya xwe, bi aboriya xwe, bi ewlekariya xwe. Tişta ku milletekî dike millet serweriya coğrafîk e, serweriya siyasî ye. Baş e? Vana hemî milletekî dike millet. Eger milletekî binêrin di nava xwe de xwedî hin prensîbên hevbeş be ji bo aynî tiştî bigirî û ji bo aynî tiştî bikene. Em jê re dibêjin netew. Netewbûn girêda yek tiştekî ye. Netew. Ulus çawa çêdibe? Nasyon. Tu û mirovekî Afyonî û Kütahyayî destê xwe bidin ser wîcdana xwe bibêjin. Hûn ji bo aynî tiştî digirîn? Hûn ji bo aynî tiştî dikenin? Na. Ew dikarin li ber dengê şakro bigîrin ya bikenin ya kêfxweş bibin? Na. Şahsiyetekî me binêrin. Şahsiyetekî me wefat bike ew ji ber dikarin bigîrin? Qehremanekî me li serê çî wefat bike ew dikarin ji bo wî şînê bikin? Na. Hin tiştê me hevbeş hene di nava me Kurdan de. Tenê em jê fehm dikin, em dikarin biguherin ji aliyê hestiyariyê ve. Wê demê em netewin. Mafê me netewî li Îranê mecbûr e pêk were. Ji ber vê em di biryarên li Îranê de em nikarin di biryarên li Îranê de cihê bigirin. Di biryarên li Enqerê de cihê bigirin. Em biryarên ji bo Kurdan de ancak dikarin cihê bigirin û biryar bidin. Li ser Afyonê Kütahyayê fikra me bipirsin ez pêşniyazê xwe dibêjim. Çünkü milletê Afyonê, Kütahyayê, Kırşehirê, Eskişehirê ew divê xwe bi rêve bibin. Ez nikarim hukm bikim. Bi aynî awayî milletê Vartoyê, Mûşê, Amedê, Farqînê, Heqariyê, Colemêrgê ew divê xwe bi xwe rêve bibin. Aynî tişt ji bo Îranê jî wisa ye. Divê wisa be jî. Eger wisa nebe antîdemokratîk e, antî-însanî ye, antî-medenî ye. Yani me axaftina birêz rêwar awdanan bi vîya we ji we re pêşkêş kir. Yani me hêvî dikir ku mafê Kurdan weke ên netewî bîne ziman. Ne tenê em beşekî ji qewmê Îranî û Farisî bin. Hevan na. Ez zû bi zû ji we re bixwînim. Îtîmala operasyoneke bejayî Amerîkî heye anha li Îranê zêde dibe. Medyaya Amerîkayê ragihand ku Wezareta Şerya Amerîkayê Pentagon planekî ji bo operasyoneke eskerî ya bejahî li nava axa Îranê amade dike. Amerîkayê di çarçoveyê amedekariyan de ji birî 5,000 askerên xwe yên li rojeta navîn nêzîkî 7,000 askerê din jî şandin herêmê û her wiha 10,000 askerê din jî aniha xwestine ew jî xwe hazir bikin. Balafirên çavderiyê yên A10 Ferqeya 82 paraşûtvan yekeya 31 filan bêvan hêzên deryayî yên Amerîkayê di belabûna bi lez ya li ser bejayî de uzmanin, pisporin ji peravên Japonyayê ber bi herêmê ve hatine şandin. Keştiyên balafir hilgir USS Lincoln li başûrê derya Ereban û USS Ford li derya navîn bi cihbûnê aniha keştiya ku balafiran hildigire USS George Bush jî ew jî nêzîkî heftê balafiran hildigire ber bi herêmê ve bi rê ketine. Amerîka
rast xwe amade şerê reşayê dike. Yani ji erdê re bi erdê re şer bike. Medyaya Amerîkayê qelawiyekê dike ku Wezareta Şer xwe amade dike ji bo operasyoneke bejayî li nava axa İranê. Pisporê Amerîkî Kenneth Shockley li ser egera şerê bejayî daxuyaniyekê daye dibêje ez ne di wê baweriyê de me ku em belavbûneke mezin ya hêzên Amerîkayê li İranê bibînin. Yani belkî em bikevin nava şerê bejayî lê ez bawer nakim ku em pir berfireh di nava axa İranê de pêş bikevin. Tiştekî wisa nabe. Çima nabe? Ez pêşbînî dikim ku hêzên Amerîkayê li çend giravan tenê û li peravên İranê bêne bicêkirin. Armanc ew e ji bo pêkanîna ewlehiya Tengava Hurmuzê. Ew jî eger pêwîst bike. Tengava Hurmuzê em dixwazin bixin bi kontrola xwe dibêje pisporên Amerîkî. Lewma operasyoneke bejayî çêbibe jî em nakevin heta Tehranê. Pir mezin e İran. Wekî din pisporekê din yê eskerî heye Francesco La Camera jî balkişan ser encamên êrişên esmanî dibe Amerîka mecbûr e biryara xwe bide. Ya operasyona bejayî dardixî ya jî dawî li şertînî. Rêya sêyem tune ye. Yani Amerîka asê maye. Wezîrê Karê Derveyî Amerîkayê Marco Rubio jî operasyoneke sînordar ya bejayî weke pêngaveke xirab nabîne. İran jî gefan li Amerîkayê dixwe. Tehranê berê xwe da eskerên Amerîkayê û peyama ku dibêje hûn bi xêr hatin cehennemê daye wan. Ev gefa İranê balkêşe hevanno serokê parlamentoya İranê gef li İranê dixwe, gef li Amerîkayê dixwe. Dibêje Washington bi eşkereyî peyama danûstandinan ji Tehranê re dişîne. Lê di aynê demê de radibe baweyeke dizî xwe ji operasyona bejayî re amade dike. Yani Amerîka sextekarî dike. Dibêje serokê parlamentoya İranê. Yani fiilbaziyên dîplomatîk û planên veşartî hene li cem Amerîkayê. Serokê parlamentoya İranê Muhammed Baqir Qalibaf roja yekşemiyê yani îro got Amerîka siyaseteke dualî dimeşîne. Durrû. Dixwaze însanan bixapîne. Washington bi eşkereyî peyama danûstandinan ji Tehranê re dişîne bi rêya Pakistanê. Dibêje herin Tehranê re bibêjin em li hev bikin. Em şer bidin rawestandin. Lê di aynê demê de jî radibe baweyeke dizî êrişeke bejayî li ser İranê plan dike. Qalibaf di derbarê egera êrişeke bejayî de jî got dijmin hay jê tune ye ku hêzên çekdar yên İranê li benda Amerîkiyan e ku werin vê derê û em wan bişewitîne. Teqez kir ku artêş ne tenê amade ye ku bersivê bide di aynê demê de planên berfireh jî hene ku her hewldanekî ketina nava axa İranê ew ê têk biçin. Serokê parlamentoya İranê got bersiva wî ne tenê li dijî hêzên Amerîkî de heman demê de li dijî hevkarên herêmî yên Amerîkiyê jî. Hişyarîkî da İran wê li hember welatên herêmê yên ku alîkariya eskerî lojîstîkî didin Washingtonê bêdeng nemîne. Ew ji hêla hêzên xwe yên çekdar ve werin armanc girtin. Yani kîjan welatê herêmê rabe piştgirî bide Amerîkayê ew bibe hedefa İranê. Di wê manî de ji xwe em ne tiştekî nû ye tê zanîn. Peyamên Tehranê di demekî de tên ku alozî li rojheta Navîn û Tengava Hurmuzê gîştî asteyekî bilind. Hêzên Amerîkî baregihên eskerî yên li herêmê xistine rewşa amadebaşî. Hejmareke keştiyên şer yên nû şandine avên kendavê da ku li hember gefan bisekinin tevê hemû hewldanên dîplomatîk yên berdewam jî ji bo aramkirina rewşê ancak tiştekî jî bi dest nexistine. Hevanno niha rewşa li herêmê rewşa şer hil dikevin da dikevin. Rewşeke zîgzak heye. Donald Trump gef li İranê dixwe mühlet dide wan
Wî rojê derketibû gotum 10 roj mühlet daye wan. Hakikaten Donald Trump çep û rastî wî kişîna me gotinê ecayîb dibêje. Niha tişta ku me eleqedar dike milletê Kurd em divê zextê bidin ser sazî û dezgehên xwe. Em zorê bidin ser partiyên xwe ji bo ku werin ser xeta netewî ji bo ku xeta netewî geş bikin. Ji bo ku em bikaribin pergalekî demdirêj ava bikin ji bo Kurdan. Ku em nebin parsek li ber derê Tehranê. Em nebin parsek li ber derê çeteyên li Şamê û em nebin parsek li Enqerê. Tu îşê Kurdan li Enqerê tune ye. Heqê Kurdên Bakurê Kurdistanê ew e li Amedê parlamentoyekê Kurdan çêbe, xwe bi xwe bi rêve bibin, Kurd bibin serwerê coğrafya xwe. Baş xirab êdî Kurd kapasîta wana rêvebirina herêmê hebe tune be êdî ew meselê me navxwayî ye. Ê me bi şiklekî em dikarin hevûdû biguherînin. Herçend em nikaribin jî yani rêvebirên Kurdan me dîtine yani. Me rêvebirên saziyê xwe jî dîtine. Yani nikarin çar insana bi rêve bibin ew jî rastiyekî ye. Yani anha rewşa em tê dane felaket e yani. Yani hem li Rojhetanê hem li Ewropayê yani em ya adetê me çêne bî adet. Tirk dibêjin ya. Gevneşopiya me a ku em bikaribin saziyan bi rêve bibin çê nebîye. Muameleya me bi însanan re ne li gorî usûla medeniyetê ye ha. Çünkü xelk ji bo saziyekê bi rêve bibe hevalna xelk diçe 5 sala 10 sala staj dibîne perwerde dibîne û 5 sala saziye bi rêve dibe paşî jî wan tecrübê xwe zanîna xwe dewrê nesla nû dike nesla nû dewrê nesla din dike veya di nava 200-300 sala da dibe hişmendiyekî dibe gelenek dibe kevneşopî wê demê rehet e rehet e merû bi rêve bibe ê me cem Kurda tiştekî wisa tune ye cî em jê tên kevşe ê nahêlin merûv vê adetê çê jî bike yani qusûrê nenirin ez yani milletê Kurd rastiya me a civakî ez dibêjim rastiya me ye yani. Yani çend partiyên Kurdistanê hene ya doh bîst sî partiyên siyasî ê Rojavayê Kurdistanê derketine êrişa ser mala Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî şermezar dikin. Ya Rojavayê Kurdistanê hûzan çi qasî hevk ye ne Qamişlo ye Kobanî yani wekî din ma hevkî jî hesekê çend gundiye hene tune ne dêrek mêrek filan sî partiyên siyasî hene çi dikin ofîsiyên wan li ku derê ne çend endamên wan hene ew qasa partiyê siyasî hene li Şamê jî hete şê heye em nikarin bi wan re bidin bistînin ê hûn hemî bi kêrî çi tên hûn çi dikin yani nizanin bibin yek Kurd nizanin bibin yek Kurd nizanin çar fikrên cuda bînin cemhev ji wan berhemekî derxin fikra te hindik cuda be çû işte ya fikram hinek cuda ye ma nabe na fikra te cuda bû nabe gerek sedî sed mîna ferdên ew ê artêşekî herkes amade be xwedî eynî fikrî be ê wisa merûv nikare bi ser bikeve hevan no yani nemimkün e ha em nafikirin deriyê Sêmalkayê bikin deriyekî navnetewî kî dibêje çeteyekî li Şamê dibêje kî ye berpirsyarê sînoran e ya sînorê me Rojavayê Kurdistanê çawa ketine bin kontrola van çeteyan şikengê ve haye me tune ye em hê jî li Ewropayê em dibêjin Rojavayê Kurdistanê hê jî heye kêm jî tiştekî heye perwerdeya me wê bidome filan bêvan em wisa dizanin rêveberê pêwendiyan yê desteya giştî ya derî û gumrukên Sûriyê ye navî Mazîn Elûş e
hemî insanên di xizmeta Şamê de nizanım çima çavê min de çetine ya. Çünkü biryar dan ku werin êrişê Rojavayê Kurdistanê bikin. Çünkü rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ji wan re got em amade ne vekişin ji Raqayê, Tebqayê ji Dêrê Zorê bê ku li bendê bimînin êriş kirin. Çünkü ev însanên sextekar in, ne durust in. Aynen weke dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye pêvajo bi rêvebir lê hema di nava pêvajiyê de çeteyê xweşand Helebê yê ku êrişê me kirin çeteyên Tirkan yên ê li Helebê bûn. Ya. Hevanno dibêje ev camêr Mazîn Elûş dibêje tu plana me tuneyê ku niha em deriyê sînorî yê Sêmalkayê bikin deriyekî fermî yê navnetî wî. Mazîn Elûş ji bo deriyên sînorê Nisêbînê dibêje heta niha ji bo vekirina deriyê sînoriyê Nisêbînê Qamişloyê yan jî deriyê din ên di navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de heta niha tu biryarekî me tuneye, tu daxuyaniyekî me fermî jî tuneye çima em bi tena serê xwe nikarin biryaran bigirin. Ev girêdayê dewleta Tirkiye mekanîzmeyekê divê ava bibe di navbera Sûriye û Tirkiyeyê hin xebatên teknîkî lazim in ji bo ku ev derî vebe. Mesela baweriyê ez bawer dikim wana li bendê ne ku pergala Kurdistanê bi temamî ji holê rabe başê derî vê bikin. Derî jî dikeve kontrola wan. Êdî çawa rêveberiya îro ya Rojava ew ê çawa li hev bike bi wan re ez vî nizanim. Kî ji me re dibêje hestiyar tevdîgerê? Kî ye dikare ji me re wisa bêje? Acaba hestekî çawa ye mirov çi dibêjin? Baş e hevanda. Aniha ez nûçeyên deqeyên dawî dinêrim. Ev meseleya barîna dronan li ser Hewlêrê vê îşev Netanyahu fermandayê artêşa xwe dibêje li başûrê Lubnanê kontrola xwe berfireh bikin, zêdetir axê bikin bin kontrola xwe. Ya wekî din İngîltere êrişên li ser Herêma Kurdistanê mala Nêçîrvan Barzanî şermezar kir. Hevan me besa İngîltere kiriye ya. Ez du gotina ji we re tişek bêjim. Bila navbera me de bimîne. Ji kesî re nebêjin ji kerema xwe re. Türkiye anha bi temamî dibêjim ha gotinê xwe di pîvêm dibêjim. Li gorî siyaseta Brîtanya tevdîgere, li gorî İngîltere tevdîgere. Her tiştê ku Türkiye dike bi erêkirina Brîtanyayê ye. Siyaseta Tirkiye li rojhilata navîn, şerê Tirkiye li hember Kurdan, pêvajoyek ku li Tirkiye anha tê meşandin, pêvajoyek ku bi Kurdan re daye dest pêkirin, hebûna NATOyê ya li tengava Stenbolê hemî di kontrola İngîltere de ye. Baş e? Bila navbera me de be. Ez dixwazim ji we re spas bikim, ji kerema xwe re ji bîr nekin bibin abone, vê kanalê hinekî bi pêş bixin. Ji vir û pêve saet guherîne, saetên Bakurê Kurdistanê ê rojhilata navîn ji aliyek ve baş e. Li gorî saeta Ewropayê em ê saet niha da çê bikin, ev jî dike saet 10 li gorî saeta Kurdistanê pir baş e. Firqiya saetê tenê saetekî ye. Firqiya wext. Ji bo me baş e. Berê saet dibû 11 li Kurdistanê me bername pêşkêş dikir, aniha wê bibe 10. Saetekî zû fayda me jî tê de heye. Ji van rojan ez hinekî meşgûlim nava heftê de li derva îş û karê me heye, xebatê me hene filan bêvan. Belkî ez rojê 2 cara nikaribim bername çê bikim lê muheqeq her êvar ez ê werim nava rojê de çi biye, çi nebiye, çi qewmiye ez ê ji we hevalên xwe yên ezîz re pêşkêş bikim. Ez xatir ji we bixwazim
Bi hêviya rojên xweş azad hêvî dikim demekî nêz de Kurdistanekî serbixwe azad wê çêbe. Ne tenê hêvî ez bawer dikim wê çêbe. Bawerî xweş e. Ez bawer dikim êdî hûn jî bawer bikin. Serxeta netewî bin, xatirê we silav.